Hemahengiya Zanîngehan serîlêdana sala xwendinê ya nû ji bo her sê zanîngehên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê radigihîne. Zanîngeha Rojava, Zanîngeha Kobanê, Zanîngeha Şerq. Navendên serîlêdanê, Qamişlo, Kobanê, Şehba, Reqqa. Qonaxên serîlêdanê, Yek, Serîlêdana navenda tomarkirinê. Du, Tevlîbûna ezmûna nivîskî. Sê, Diyarkirina encamên ezmûnan. 4. Tomarkirina xwestekan. 5. Hevdîtin di hinek beşan de. 6. Ragihandina encaman. Belgeyên pêwîst ji bo tomarkirinê. Kopyayek ji nasnameya kesayetî yan belgederînek, îxracqeyd, ji kesên bênasname, mektûm, bawernameyeke danesînê. Heşt wêneyên kesayetî yên nû. Du kopya ji bawernameya amadeyî. Belgeyek ji komînata xê. Ji bo kesên ku ji malbatên şehîdan e, pêwîst e belgeyekê ji Meclisa Malbatên Şehîdan bînin. Malbata şehîd ev in, zarok, xwişk, bira, dê û bav û hevjîna şehîd in. Belgeyek ji erka xweparastinê ji bo xortên ku temenê wan ji 22 salan mezintir e. Têbîniyên giştî Piştî xwetomarkirinê xwendekar ji navenda serîlêdanê kartekê digire ji bo karibe tevlî ezmûna nivîskî bibe. Li gor encama ezmûna nivîskî, devkî û pileya bawernameya amadeyî, xwendekar li ser fakulte û peymangehên zanîngehê têne dabeşkirin. 70% pileya ezmûnê ye, 3% pileya bekeloryayê ye. Pileya xwendekar ya dawîn bi vî awayî derdikeve, 0.7 pileya ezmûnê, komî 0.3 pileya bekeloryayê. Piştî naskirina pileya xwe, xwendekar dikare beşeke zanîngehê hilbijêre. Navê xwendekarên hatine pejirandin têne ragihandin. Xwendekar di beşa ku tê de hatiye pejirandin xwe tomar dike. Derbarê ezmûnan de du ezmûn pêk tên. Ezmûna yekemîn ezmûneke bijareyî etmete ye. Van materyalên li jêr digire nava xwe û ji bo her materyalekê pirsên taybet hene. Bîrkarî, fîzîk, kîmya, biyolojî, kurdî, dîrok, erdnîgarî, felsefe. Zimanê erebî, çand û exlaq û zimanê îngilîzî. Her materyalek ji 20 pirsan pêk tê, ji bilî pirsên îngilîzî, çand û exlaq, 10 pirs in, kom encama pirsan 200 pirs e. Ezmûna duyemîn taybet e ji bo kesên ku dixwazin tevlî beşa wergerê bibin. Tê de pirsên girêdayî zimanê kurdî, erebî û îngilîzî hene. Ji bo her materyalekê seh pirs in. Bi giştî 90 pirs in. Dîrokên qonaxên serîlêdanê û tomarkirinê. Serîlêdan dîrok. Hevyazbarî ango serîlêdana sala nû 31 meha hefta ta 19 meha heşta 2021. Dîroka ezmûna giştî 21 meha heşta 2021. Dîroka ezmûna ziman 22 heşta 2021. Dîroka ragihandina encamên ezmûnan 28 meha heşta 2021. Dîroka tomarkirina xwestekan 29 meha heştan ta 9 meha nihan 2021. Dîroka hevdîtinê 11 meha nihan ta 15 meha nihan 2021. Dîroka ragihandina encaman 18 meha nihan 2021. Dîroka tomarkirinê ji zanîngehê re 19 meha nihan ta 3 meha nihan 2021. Dîroka destpêka sala xwendinê ya nû 26 meha nihan 2021. Ji hemû xwendekarên hêja re serkeftinê dixwazin. Komîteya amadekirina serîlêdanê.